ترکیه و گروپên çekdar beşek ji çekên giran ji gunda warê girê Spî û Ên Îsayê yê Rojavayê Kurdistanê vekşandin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku leşkerên Tirkî û grûpên çekdarê ser bi Tirkîva tang û top ji xalên nêzîkî bajarê Ên Îsayê vekşandin û xala gundê Xirbit Faris ya ku beriya du mehan ava kiribûn vala kirin. Bê ku sedem were naskirin. Li gorî zaneyariyên taybet ku leşkerên Tirkî di nava bajarê girê Spîyê de bi şêwekî demkî bicih bûne. Vekşandina Tirkiye di demekê de tê ku rejêma Sûriyê 15 otomobîlên leşkerî bargirî bi artêşên rejêmê û alavên lojîstî derbasî Lîwayên Nûd û Sê li bajarê Ên Îsayê kir. Her wiha hêzên Rûsî alavên lojîstî derbasî bingeha xwe leşkerî li bajarokê Tilsemeniyê ser bi bajarê Ên Îsa ve kir. Têzanîn ku vekşandina Tirkiye û grûpên çekdar bi hatina rejêmê û hêzên Rûsî û derbasbûna pêncî tang û top otomobîlên leşkerî yên hevpêmêna navdewletî ji Rojavayê Kurdistanê re hat. Her wiha bi serdana şandê Emerîkî taybet bo Sûriyê James Jeffrey ji Rojavayê Kurdistanê re.